یەکی جۆتکار کەرەک و گاکل جەمەی هەبوو. هەر ڕۆژ گا قۆرە دبرە جۆت و پێ جۆت دکرد ji sobihê heta êvarî. Rojekê ga ji cotkariyê vegeriya. Ji kerê re got ez gelekî dost him. Ê cotkar rehmê bi min nade. Ji sobihê kar bi min dike heta êvarî. Rabû kerê jê ra got. Got sobihê xwe bide xuyakirin gotin nexweş û ji xwe re raza. Wê ê cotkar ê li te nerê wê bibîne tu nexweşê û ê ji defte berdê û herê. Roja din ê cotkar hat goga bibe dît got nexweşa û nikarê rabe. Rabû ji bi dêla wî ve ker bir. Ji sobihê pê cot kir heta êvarî. Rehetî ji bin nî nedaye û kir gelekî westiya. û dema got vegera ga çû cemê û jê pirsî te ji min re negot kar çawa bû îro. Ker jê re got mêzê hevalê min nîga. Ez ê tiştekî ji te re bêjim. Bi rastî dema got îro elkar bûm û min cot dikir dengê ê cotkar hate min ji kurê xwe re digot got eger ga wisa nexweş bimîne bi rastî ya baş ew got em serî wî jê kin baştir e got wilo bimre û em ti sûdê jê nebînin. Vêce hevalo ya baş ew e got sibet rabê ser xwe û tu herê karê xwe bike. Piştre kerê di ber xwe de got tişta nelazim ji destpêkê ve nelazim e. Yani serê ne êşihê ne hewceyê dest malê.